لديركا روشافای کردستانی خواجهیه دێرکێ ENKSê لەگەڵ شاخên خواجهیە civîn ئەنجام دان لێ دەوانەکە تایبەتدەش بۆ ڕێباز نیوز وەلید فەرمان سەرۆکی خواجهیە ENKSê لە دێرکێ بەحسە هورگولی و ناڤاڕۆکە وان civînan dike. ئێمە وەک چالاکین مە وەک ئەنجومەنا خواجهیە دێرکێ ئێمە بەردەوامن ئێمە شاخên xwe hên gund dîtin ئێمە مەبەستا me ji va dîtinê he em bikarin va karê xwe em berdewam bikin ev xwecihiyên me ên gunda em dewra we aktiv bikin em bêxin bin kar da pêşerojê de û pêra jî me ofîsa xwe vekirin gelek kesayatî û partiyên siyasî tên ziyara me tên pîrozbayî de me em wek encûmen em spasiya partiya dikin em guhden nêrînê we jî wek encûmena Xwecihiya Kurdî ême nêrînê me zelalin em singa me vekiye hem nêrînê dîtî heta jî me cidaş.